Nizanim ez dibê tim Serê Kaniyê mumeyez. Belê. Bi danûstandina xwe, civaka xwe, xwezaya xwe. Rast e ev girê ev rihê girêdanbûnê belkî taybetmendiyên Serê Kaniyê ne. Erê ekîd. Yanî ji roja roj di Serê Kaniyê mumeyez di danûstandina xwe de. Belê. Em û cîranê xwe yanî kesî nizanîbû meselen em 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 cîran em xwe xwişk û bira ne. Belê wek malbat. Wekî malbat. Têkiliyê me bi hev dû gelkî girêdayî hebû. Êşa me ji ber wilo gelkî mezin e. Belê. Niha teqrîben serê kanî em bêjin hêjmara malbetê tê de çend bûn? Malbetên yê herî navdar sereke? Yê herî marûf ê esasî teqrîben 12 malbatê ê esasî di wê di wê bajarî de hebûn û ca jê teferruat dane çêdibûn. Erê. Û di vê taliyê de di şerê ki çêbû di bajarê Sûrî de dizane wek dibê koçber hatin Serêkaniyê derbasî Serêkaniyê bûn hinek xerîb derbasî wê bûn bes herî ki marûf bûn yanî tu Kîja taxê tu bimeşiya herî tê tê çend kesa tu wê taxê nas bikire. Belê. Yanî kesê xerîb tê tune bû. Ke yanî nizanim çilo ji te re bêjim gelkî serê kanî gelkî wilo bi girêdanê bi malbata tê naskirin. Yanî bes dibê filan mala filan kes xilas.